Zanyariyên Batmanê bibêjim. Batman, baş e, doh me soz dabû, îro em soza xwe bi cî bînin. Li Tirkiyê, Tirkiye ne welatê petrolê ye, Tirkiye hemû li ser hev rakî deynî rojane nêzîkî 35 40 hezar bermîl petrol li Tirkiyê derdikeve, yanî hema bêjin tune. Petrola herî zêde li Bakurê Kurdistanê derdikeve, li zeviyên Batîraman derdikeve ku zeviyên petrolê ne, ew jî li Batmanê ye. Rojane nêzîkî 7500 bermîl petrol ji Batmanê derdikeve. Batman e, Batman e, petrola Kurdan e, stranekê ser Batmanê. Yedega petrola zeviyên Batmanê jî milyarek û 850 milyon bermîl e. Yanî yedekeke petrolê ya gelekî xurt li Batman li Batmanê. Kengî Batman li Batmanê petrol keşif bûye derketiye. Sala 1961 de petrol li Batmanê hatiye dîtin. Petrola ku li Batmanê hatiye dîtin jî li wê derê nêzîkî 200 bîrên petrolê hene. Yani hatiye weberhênan? Hatiye weberhênan derdikeve. Lê ew qas yani ne weke cihên din e. Sûdê wî heye ji bo Batman ji bo wekî şarekî? Na, Batman bajarekî ne gelekî zengîn e ji ber ku petrola ji Batmanê derdikeve weke Kerkûkê li Batmanê nayê. Yani wekû Kerkûk jêrî pirre li agir û xoy sermayetî zistan. Belê. Her rojê ji her bîrekê nêzîkî 40 bermîl petrol derdikeve û ev bû navê bajê nêzîkî 200 bîr. Yani 200 bîr hene. Lê di sala 1957 de jî navê wê bûye Batman ne Batmana ku renc di fîlman de dibîne. Weke bajarên din ên Kurdistanê jî bi zîraetê gelekî nas kiriye Batman û gelek bazirganên Batmanê jî xweş e. Av hene? Gelek bazirganên Batmanê jî li vê derê kar dikin. Li gelek restorantên ku hûn diçin karmendên Batmanê jî li vir hene. Batman jî bajarekî Bakurê Kurdistanê yê gelekî xweş û gelekî jî nas kiriye. Ev Baş e, bes dilê te teng nebe. Sibê Culemerg dexwazî, Batman dexwazî, Sibê Roha dixwazim, ji grafikê her çi dexwazî ji bo te Dîlok dixwazim. Ez jî bo xwe bo te hazir dikim. Ev bû keş û hewa seqaya îro û di grafîka title'a subtitle'a Rûdawê de jî hate dîtin. Baş bû. Wela zor xweş.